Ji çapemenî û raya giştî re. Em 27 salvegera 15 Sibatê ya komploa navnetewî li dijî rêbera Apo û gelê Kurd şermezar dikin. Bi komployê qerkirina gel û baweriyên rojhilata navîn hate hedefgirtin. Gelê me şkêliya destpêkê heta komployê ve armancên pişt komployê fêm kir û kete tevgerê. Hemû şehîdên azadiyê yên di têkoşîna li dijî komployê de canê xwe feda kirine em bi rêzdarî bêrtînin. Rêbera Apo gelê me bi segn û têkoşîna xwe ya bênavber komployê kirine sedema mezinkirina têkoşîneke bênavbera azadî û demokrasiyê. Têkoşîna Rêbera Apo gel û gerîlayên azadiyê hebûna gelê Kurd û gelên azadî xwast bi hemû cîhanê da qebûl kirin. Komploger bi girtina Rêbera Apo re dixwastin têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd û hemû gelên azadî xwast tune bikin. Lê bi mezinkirina têkoşînê ev plan têk çû gelê me xwezêdetir rêxistin kir û têkoşîna xwe gerdûnî kir. 27 sala rêbertiya me dibin tecrîdeke dijwar de tête girtin. Rêbertî li hember siyaseta wan a tecrîdkirinê girava İmraliye ve guheran de akademiyeke pêşxistina fikrê civaka demokratîk. Di demeke ku rojhilata navîn kirine qadeke şerên qewmî, mezhebî û olî de rêbertî fikra netewa demokratîk a bi hev jiyankirina gelan pêşê xist. Bi vî awayî xwest pêşî li fitneyê nû êd navbera gelan de bigire. Ji bo vêya jî Rêber Apo xwest 27 Sibata 2025 pêvajoya aştiyê li Tirkiye û hemû herêmê pêş bixe. Banga aştî û civaka demokratîk weke manîfestoya sed salê bû. Hêzên şerxwastên li dijî aştiyê li hemberî vê hemleya Rêber Apo ya ku ji bo parastina gelê Kurd û hemû gelan pêleke nû ya şer li herêmê pêşxistin. Ji bo Kurd di nîzama nû ya herêmê de cih negirin li Helebê bi rêya Heteşê û komên çeteyên girêdayî dewleta Tirk civaka Kurd û Êzidî hedef girtin. Êrişên dijî Rojava û Helebê berêkirina hêzên navnetewî pêk hatin. Biryara êrişê li Fransayê hate girtin û li Helebê kete meriyetê. Ev jî weke komploka nû ya 15 Sibatê bû li dijî gelê Kurd û gelên azadîxwast yên herêmê. Bi van êrişan xwestin fikrê netewa demokratîk a Rêber Apo ku bi hev re jiyankirina gelan esas digire ji holê rakin. Her wiha di şexsê Rojava de xwestin dawîl hebûna Kurdê azad û nîzama civaka demokratîk bînin. Rêber Apo ku vêya pêş dîtibû û hişyar jî kiribû ji İmraliyê tevî hemû derfetên kêm û zextan jî roleke mezin leyîst û pêşîl encamên komploya duyemîn girt. Her wiha di serî de gelê Kurd û civaka Êzidî hemû dostên gelê me li her devera cîhanê ketin tevgerê û li pişt biryara berxwedanê ya Rojava sekirîn. Berxwedana Rêber Apo gel û şervanan pêşî li planên qerkirinê girtin. Lê komplo hîn jî dewam dikin. Niha jî berpirsên dewleta Tirk a dagîrker piştî Sûriyeyê gefa êrîş û qerkirinê li gelên Iraqê û bi taybetî jî li Şingalê dixwin. Hakan Fîdan eşkere gev li civaka meya Êzidî xwar ku hîn jî birînên me yên fermanê nehatine pêçan. Herçend dewleta Iraqê hişyarî dabin, dewleta Tirk jî ji bo pêşîl êrişê li ser gelê me bigire helwesteke têrker a cihê baweriyê nîne. Şingal ji ber parçeyekî axa Iraqê ye her alozî û reşeke neyînî ya li Şingalê rû bide ew ê gefê li hemû ewlehiya û aramiya Iraqê bixwe. Divê Iraq serî ji zext û gefên dewleta Tirk re netewîne û neyê lîstikan. Em dikarin hemû pirsgirêkên xwe yên navxweyî bi dewleta Iraqê re bi diyalogê çareser bikin. Em wek rêveberiya Xweser û civaka Êzidî amade ne ku hemû pirsgirêkên xwe bi rêya diyalogê bi Iraqê re çareser bikin. Lê mixabin em dibînin ku berova jî daxuyaniyên fermiyên dewletê hinek plan li dijî herêma me dixin tevgerê. Çawa li Efganistan û Sûriyê El-Qaîda, Taliban û Heteşê fermî kirin û kirin dewlet em dibînin li Iraqê jî çeteyên Daişê dibin navên Hecda Sunnî de tên komkirin û fermîkirin. Em wek civaka Êzidî vê biryarê xeter dibînin û qebûl nakin. Nabe çete bi to awayî werin fermîkirin û kirasekî qanûnî li wan were kirin. Em bang li dewleta Iraqê dikin ku pirsgirêkên civaka Êzidî û Şingalê birên hiqûqî û siyasî çareser bikin. Her wiha em bang li raya giştî û tevahî civaka Êzidî dikin ku li hemberî van lîstokan şiyar bibin û bêdeng nemînin. Ji bo pêşî li fermanê nû ve nebe. Dewleta Tirk a di alozî û şerên li herêmê de roleke diyarkir dileyze divê dawîl siyaseta xwe şer bîne û guh bide bangên Rêber Apo yên ji bo aştiyê. Rêya çareseriya mayînde û aştiyeke birûmet jî di azadiya Rêber Apo re derbas dibe.
دوی سازی ناونتوی جبونا ناسکرنا مافین هیویه جبونا ریبر آپو ارکن خواب جهبینن جبر حتی ریبر آپو آزاد نبه و شر لحریب داوی نبه و همو گلین ما دبن مترسیه قرکرده دنه 15 شباط 2026 مجلس ریوبریا خسر دموکراتیکا شنگاری سروک آپو بیجی سروک آپو بیجی سروک آپو بجان بخوین امترنا ای سروک بجان بخوین امترنا ای سروک بجان بخوین امترنا ای سروک به سروک جان نابا به سروک جان نابا به سروک جان نابا جن جان آزادی جن جان آزادی جن جان آزادی